Ev bazara bajarê Girgêlekê ye. Di van rojê ji berî cejna Ramazanê de liv û tevgera vê bazarê bi awayekê berçav zêdetir bûye. Lê hin welatî diyar dikin ku ev çend cejn derbas dibin û dilê wan şikestiye û ew vê cejnê nakin ji ber dilê wan xemgîn e. Em cejnê nakin û dilê me şikestiye û em naxwazin em teîda bikin û şehîdê me jî gelek hene û ciwanê me jî hemû di şer de ne û malbata me jî hemû li xirbetê ye û em naxwazin eîda bikin û. Yê erzan nedê Xwedê emrî wî kil kê. Hin welatî dibêjin ku nerxê kel û pelê amadekariyên cejnê biha bûne. Lewma hin welatiyên hejar dê nikaribin pêdiviyên cejnê dabîn bikin û gazinda ji bazirgana dikin ku hemî kel û pel bi dolarê Emrîkî ve girê dane. Ez hatima vê li vê dikanê bi 375 wereqeya şekerê eydê li dikaneke jî tir bi 400 a ya bi 450 ya. Tu bêjî ma bi 1100 200 wereqî dikirî tu niha bi deh 12 13 hezar qet tu giradê eydê di qelem sê qelema tu nakirî. Sebeb em nizanin çi ya. Sebeb bêjin kirê giran e. Sebeb bêjin wala dolar xwe hildaya. Yanî tesewir em nizanim çilo çê bikin. He? Tu çi bêjê bêje wala dolar e. Yaxî dolar bû çi dolar? Ji hêla xwe ve bazirgan sedema bihabûna pêdiviyên cejnê divegerînin dorpêçkirina Rojavayê Kurdistanê ji hêla DAIŞ'ê ve û nederbasbûna pêwîstiyan, her wiha bihabûna nirxê dolar Li hemberî lêreya Sûrî. Wellahî DAIŞ nayê lê werê û hîsarê deynê ser nayê lê werê ku ne ji aliyê Kurdistanê bane niha xirat gelek giran bûbûn. Yanî çualê şekir tenha 20 hezara jî nedît û te ev rûnê jî te 12 hezara jî nedît wê gelek giran bane. Wextê xirat jî giran dibin dolar giran dibe ticar jî îstihkamê dikin. Ev jî giran dibe xeyo îstihkam jî ser me heye. Ticar jî ticarê mezin giran dikir xêw. Hin xelkê Rojavayê Kurdistanê diyar dikin tenê wan şekrê cejnê ji bo zarokan kirîne û hewl didin ku keyfxweşiyê bixin dilê zarokan de. Welatiyê Rojavayê Kurdistanê bi dilekî xemgîn pêşwaziya cejna Remezanê dikin û li gorî gotina we gelek malbatên hejar hene ku nikarin pêdiviyên cejnê bikirin ji ber bihabûna wan. Azad Çemkarî, Rûdaw.